Mixabin evroke PKK bûye amîrek bûye wesîlek bo PKK bo dewleta Tirkiya bo ku gundên me wêran bikin bo ku axa me dagîr bikin û mixabin sererayî çendîn cara daxwazkirin û agehdarkirina PKK û tewesula zêde jî ku divêtin wê hêcetê nedine destê Tirka lê mixabin diyar e ku bernameyeke hevpar wana yê hebûyê ku Başûrê Kurdistanê dagîr kin we vê gavê bûne sebeb li seranserî Herêma Kurdistanê nêzîkî 800 gundê Kurdistanê vê gavê wêran in, dehan hezar însan vê gavê bê ked û kar û bê jiyan in we eve bûye sebeb ku jiyan û jiyara xelkê emniyet û tenahî û canê xelkê jî bikevte metirsiyê we PKK yê bûye ew hêcet bo destê Tirka. Eve jî nîşana şikestina siyaseta PKK û Tirka ye her du aliye ne PKK jî el Bakûra Kurdistanê tiştekî mafekî bi dest ve bînit pêngavekê pêş ve biçit netîca siyasetên xwe yên şaş we ne dewleta Tirkiye şe wê siyaseta xwe ya xelet kotayê doza Kurdî bînit û herdem doza Kurdî geşbûna xwe dat bînit. Ev hinartina şerê xwe bo Başûrê Kurdistanê kiryareke şermizarker e bo her du aliyan. Ne dibû şerê xwe bînine vê dirê yeklayî bikin. Min jî kir ragihandin û li sosyal medyayê de zaniye و tesewir dikim yanî Turk ew dagîrkerê Kurdistanê ne ewan li hêceta digerin em nabî ji layê yasayî ve hîç hêcetekê bidîne dagîrkeran ku bên axa me dagîr bikin û mixabin PKK bûye û hêcet di destê wan de. Weyla xewna wan ew e ku Kurd nemînin. Ema 100 sal e di vê tarîxa nû de Kurd bi biqametekê bilind mayîne û em mizgînê didîn wana ku heta ku Kurd negihin mafên xwe yên rewa wekî hemû milletên Rojhilata Navîn yê bimînin kabûsek di xewna wan de nehêlin xew bikeve çavê wan. Em daxwaz ji PKK dikîn ku meydana heqîqî ya xebata xwe bikêşin Bakurê Kurdistanê و Turk jî eger dixwazin yanî çareseriya qeziya Kurdistanê bikin divêt bi rêkin mentiqî û eqlanî heqê gelê Kurdistanê bidin çunku mafê Kurdistaniyan girêdayî ew hereketa çekdariya PKK nîne mafê Kurdistan mafê milletek ye mafê neteweke PKK nemînit jî partî nemînit jî yekêtî nemînit jî her hizbeka Kurdistanî nemînit jî mafê Kurdan li cihê xwe de ye girêdayî hizb û rêkxistin û rêber û serkirdan jî nîne.